devam diken. İro Amerika daxuyan ku çaremin leşkeri vici hatiye kuştu. Yani ev se roje lehember İran'ı şerd meşe Amerika u İsrail dinava erişandane li gori daxuyaniyen fermi yen Amerika çar leşkeri vi hatine kuştun. Beguman ev agahiyeke rast nine. Yani ev seroje lehember İran'ı eriş devam dikin. Di roje jî İran lehember cihên leşkerî yên Amerika ku di herêma Rojhilata navîn da hene û her wiha lehember İsraîl lehember pir welatên kendavê welatên Ereb İran êrişan çêdike. Yani ne mümkün e ku divan êrişên İranê de heyan hat henê çar leşkerê Amerika hatibin kuştin. Lêbelê Amerika wilo ye yani her dem xwe weke hêza serkeftî nîşan dike. Heya niha qasê agahiyê ku hatine belavkirin daxuyaniyên fermî ku ji İranê hatine dayîn bi sedan kes li İranê hatine kuştin. Yani dervey Xameney heya niha nîzîkê 47 rayedarên payebilind yê İranê hatine kuştin. İran welateke kevne xwedî çandeke rêvebiriya ya kevne. Hûn dizanin yani İran weke berdewamiya İmparatora Pers e. İmparatora Pers bi sedan salan di herêmê de hukûm meşand. Heya Atinayê hat. Yani kirtasî İran xwedî tecrübeyeke devletê ya kevne ji ber vê yekê jî serokê dînî çiqas jî hatibe kuştin û ji çilî zêdetir jî rayedarên payebilind yê dewletê hatibin kuştin dîsa jî di asta rêvebiriya dewletê de valahiyeke wisa ciddî çênake. Ev pir normal e. Amerika û İsraîl jî ez bawer dikim vê dizanin. Ji ber vê yekê jî di êrişên destpêkê de dema Hamaneyê kuştin û pêre jî pir rayedarên payebilind yê İranê kuştin Amerika û İsraîl êrişê xwe nedan sekinandin. Yani eger weke Venezuelayê çawa serokê Venezuelayê Amerika girt bir valahî di rêvebiriyê de çêbû û Amerika li gorî berjewendiyê xwe rêvebiriyeke Venezuelayê de da çêkirin İran wilo nîne. Amerika jî İsraîl jî dizanin ku İran welateke wilo nîne xwedî tecrübeyeke dewletê weke Venezuela nîne ew xwedî tecrübeyeke kûr û kevne ji ber vê yekê jî dema Xameneyê kuştin û rêvebirên payebilind yê dewletê kuştin İranê negotin temam meşer em şer didin sekinandin êdî İran rêvebiriya wî hilweşiya şûna wî da divê rêvebiriyeke nû bêçêkirin. Niha İran bi rêvebiriya demî kar û xebatê dewletê dimeşîne. Yani qasê ku tê zanîn sê kes vê rêvebiriya demî dimeşînin. Li gorî destûra İranê heya demeke ki dema şer be ev dem dikare dirêj bibe ev rêvebiriya demî wê bimeşîne heya ku şûna Xameneyî de serokê olî yek hate hilbijartin
بگمان دما سروک اولی هات البجارتن سروک شوناوی ده او سروک اولی نو و در ریوبریه ده پر گوهرتن آنچه بکن حیا و دمی ایران ev rêveberiya Îranê wê bikare be berxwe bide, nikare be berxwe bide, hê diyar nîne. Ev divê bêzanîn, yani çendî jî ez dibêjim Amerîka û İsraîl dema Xameneî kuştin, êrişê xwe nedan sekinandin, ji ber ku ew dizanin İran xwedî tecrübeyeke kur û kev ne, lêbelê nayê wê wateyê ku ev rêveberiya Îranê wê heya hebe. Ev rêveberî qasê ku tê xwestin qels bûye. Divê em vê bizanibin. Ev rêveberiya Îranê piştî ku hate aşkerekirin Xameneî hatiye kuştin, êdî hatiye guhertin. Yani di nava rêveberiya Îranê de guhertineke divê em bizanibin ku çê bûye. Ez bawer dikim ev êrişê ku li hember İranê dimeşin heya çend rojan belkî çend hefteyan jî berdewam bikin. Yani êrişên Amerîka û İsraîl wê niha nesekinin. Rêveberiya demî ya İranê jî li hember wargehên leşkerî yên Amerîka di rojhilata navîn de bêdeng nemîne wê mîsîla bişîne, bombeyan bişîne û her wiha li hember corbecor bajarên İsraîlê li hember corbecor welatên Ereban ku bi awayeke aktif alîkariyê didin Amerîka û İsraîl ve İran êrişê xwe bidomîne. Qasê ku hate ragihandin îro İsraîlê li hember Lübnanê jî êriş dest pê kiriye. Di êrişên destpêkê de nêzîkê 30 kesan dibêjin jiyana xwe ji dest daye li Lübnanê. Ji ber ku li Lübnanê hûn dizanin Hizbullah heye. û Hizbullah jî Şiî ye ji aliyê Îranê ve heya niha hatibû destekkirin. Ew jî weke alîkarî ji bo Îranê ji Lübnanê êrişê İsraîl kir dihoşev. İsraîl jî vê sivê bersiv da wan êrişan û di êrişên İsraîl'de tê gotin ku ji 30 kesî zêdetir hatine kuştin. Di nava wan da sivîl jî hene, endamên Hizbullahê jî hene. Evalên hêja weke di ekranê da jî min nivisandiye şer wê li herêmê belav be. Yani ev şer tenê bi Îranê ve bi sînor namîne. Ev divê bêzanî. Yani İran çendî jî di herêmê de, di herêma rojhilata navîn da xwedî pir hevalbenda nebe jî welatên ku ji hegemonya Amerîka û ji hegemonya İsraîl rehetsizin hene. Ew hêzên ku ji hegemonya Amerîka di rojhilata navîn da rehetsizin wê bi awayeke dizî an jî aşkere alîkariyê bidin İranê. Mesela di nava van da Çîn heye, Rusya heye. Yani di aliyekî de mirov dikare bêje Tirkiye jî heye. Hin welatên din yê Asya navîn û her wiha yê Asya dûr, uzak doğu hene. Ew wê di bin re bi awayeke eşkere nebe jî bi awayeke veşartî alîkariyê bidin İranê. û İran jî zaten xwedî bingeheke weka sa qels jî nîne. Li hember Amerîka û İsraîl wê hê berxwe bide. Lêbelê çi qas ew berxwe bide zêdetir zerar dike. Zêdetir wenda dike. Ji ber ku êrişên Amerîka, êrişên İsraîl li hember İranê zêdetir zerarê didin İranê. İran bi êrişê xwe yê mîsîla, yê bombeyan pir zêde jî zerarê nade welatên Ereban, İsraîl û her wiha Amerîka. Yani işte Amerika daxuyanî daye
çaremîn leşkerî û hatiye kuştin, em bêjin ev hejmar ne rast e. Çar leşkerê Amerîka ne hatine kuştin, heşt hev hatine kuştin, yan 12 hev hatine kuştin, yan 40 hev hatine kuştin. Ji bo Amerîka 40 esker bêkuştin pir zêde ne girîng e. 100 esker jî bêkuştin pir zêde ne girîng e. Ji bo İsraîl jî wilo ye, ji bo welatên Ereban jî, yani ew bombeyên ku İran davêje li welatên Ereba dixe, pir zêde jî bandoreke ciddî li ser rewşa welatên Ereban, li ser stratejiya Amerîka û İsraîl bandoreke giran çênake. Divê bêzanîn ku ev şerê ku nihal hember İranê dimeşe ji vir şûn de cür be cür hêzan tîne gel hev. Yani hêzên alîgirê Amerîka û İsraîl wê li gel hev bicivin, hêzên dijberê wan wê li gel hev bicivin. Hêzên li dora Amerîka û İsraîl bicivin, bi awayeke aşkere dicivin niha. Mesela welatên Ereban bi awayeke aşkere li gel Amerîka cihê xwe digirin. Ew welatê ku li gel Amerîka cihê xwe bigirin, tê wê wateyî ku li gel İsraîl jî cihê xwe digirin. Di nava wan welatan da divê em navê Sûriye jî bînin ziman. Rêveberiya Sûriye ya HTŞ jî bînin ziman. Ji ber ku HTŞ jî weke alîgirê Amerîka ye. Amerîka sibê dösve ji HTŞ bixwaze ku ew li gel îtifaka Amerîka cih bigire, HTŞ nikare bêje na. Welatên Ereba merû dikarin bêjin hemû ji derveyî Misrê, yani Mısır jî çiqas welateke Ereb e, ew jî tişteke dine, ji ber ku li Misrê tenê rêvebirî Ereb e, gelê Misrî bixwe ne Ereb e. Derveyî Misrî welatê din, yên ku weke welatên Ereb têne zanîn, ew welat bi giranî li gel Amerîka û İsraîl cihê xwe digirin. Ev îtifak wê her ku biçe xurtir bibe. Yani tenê li hember İranê ev îtifak wê li gel hev nebe. Yani tenê niha li hember İranê di nava êrişandan e, ev îtifak di demê pêşme de bi awayeke din li hember cür be cür welatê din jî wê bikeve nava êrişan. Yani dibe ku ne êrişên wiha leşkerî bin, çawa li hember İranê tê meşandin, lêbelê bi awayeke wê li hember cür be cür welatan di nava tevgerê de bin. Yani îtifakeke aşkere li dora Amerîka çê dibe. İtifak edin wiha zû xwe aşkere nakin. Yani di nava îtifaka Amerîkada dibe Hindistan jî em bibînin. Pakistan jî dibe em bibînin. Niha di nava Pakistan û Afganistanê de şer dimeşe, navê wateyê Pakistan nêzîkê Amerîkayê, nêzîkê Suudî Erebistanê, Afganistan jî wê xwe nêzîkê İranê bike. Navê wateyê. Yani Afganistan jî di nava heman îtifakê de dikare cihê bigire. Tê zanîn, yani Afganistan ji aliyê Amerîkan ve ji bo Talîbana hate pêşkeşkirin. Rêveberiya Talîban ya Afganistanê wisa bi hêsanî nikare pişta xwe bide Amerîka. Ji ber vê yekê îhtimal heye ku Afganistan jî di nava heman, yani çendî jî Afganistan li hember Pakistanê di nava şer de be jî, yan jî di navbera Pakistan û Afganistanê de niha şereke piçûk dimeşe, demê pêşme de ev nakokî wê kûr bibin jî, dîsa heman Afganistan dikare di nava îtifaka li dora Amerîkada cih bike. İtifaka din wê çawa çêbe. Yani li dora İranê zehmet e îtifakeke çêbibe. Li dora İranê çê nabe. Lêbelê ji ber vê şerê ku li hember İranê dimeşe, îtifakeke li dij îtifaka Amerîka, İsraîl û welatên Ereban wê hêdî hêdî şekil bigire. Serî da Çîn, Rusya, hevalbendên Çînê û hevalbendên Rusya. Yani welatên ku li dora Rusya, welatên ku li dora Çînê
و هر وها پیوا گریدای ولاتین وکه ترکیه او جی و ددم پیشمدا نچارن هلوستا خواه رابر بکن. یعنی از زحمت دبینم که چین و روسیا لگل امریکا و اسرائیل جه بگیرن دنا و همان اتفاقی دابن. یعنی ولود و مروف نفکره. لیبلی گلو چین و روسیا تاوی حوال بندین خواه ولاتین دورا خواه و لهمبر امریکا و اسرائیل و هر وها لهمبر ولاتین عربان بکاربن نوا خدا اتفاقی که چه بکن یعنی نکو نوا خدا اتفاقی که چه بکن لیبلی او اتفاق لدج و اتفاق امریکا و اسرائیل ولات عربان به زحمت دبینم از و یکیتیا اوروپا و لکدری جهه خوا بگیره یعنی حیان ها مروف نکاره بیجه که یکیتیا اوروپا و دروی اتفاق امریکا و اسرائیل جه بگیره زحمت یعنی حیان ها ولاتین یکیتیا اوروپا جبو ایریشن امریکا و اسرائیل لدج ایرانی وسا آلیکاریه که چه نبویه لیبلی دما مروف لحلوستا یکیتیا اوروپای دنیره یکیتیا اوروپای زیده تر نزدیک امریکا و اسرائیله که نزدیک ایرانه به یعنی تیزانی تکیلی خوش دناورا جور به جور ولاتین اوروپای و ایرانه دا بری هبون لیبلی او تکیلین دمی بون تکیلین تاکتیکی بون نه تکیلین استراتژیک بون نه تکیلین که به ایرانه را لهمبر هزه که وکه امریکا و اسرائیل جه بگیرن بون تکیلین زیده تر آبوری بون هم بیجن مثلا نوا ولاتین یکیتیا اوروپای دا ولاتی که هری زیده به ایران را نوا تکیلین آبوری دا یه آلمانیا یه فرانسا جد نوا تکیلین باش دا بو بری به ایران را و جور به جور ولات دیجی هنه به ایران را نوا تکیلین باش ین آبوری ده بون گلو و جور شونده جی همان تکیلی دوام بکن آن نکن جدروش ور و هاتیه گوهرتن اف گوهرین و دوام بکن یعنی ایران وکه ایران مهک بری سالک بری ادی نامینه ایران نچاره کو بگوهرتن یعنی لدورا و شره کو لدج ایرانی دمشه اتفاقه که لدج امریکا لدج اسرائیل لدج حوالبندین وی عرب نه با آوایی که اشکاره بشی با آوایی که دزی و هدی شکل بگیره چین و روسیا نچارن اتفاقی که ولو چه بکن لیبلی او اتفاق نه اتفاقی که شر بوی اتفاقی که زیده تر آبوری به لی ایرانی گوهرتنا کو چه ببه او زیده و پیش روزانه دیار بکن لگوری سناریویه که امریکا و اسرائیل که حیان نها داخویانین ددن نابیجن ام دخوازن رژیم به توایی بگوهرین یعنی رژیم گوهرتن توی واته ده ایرانی ده سروبنه که چه ببه ایران ولاته که مزنه وکه سوریه ننه وکه عراق جینینه دماد ایرانی ده سروبنیه که چه ببه او سروبنی باندوره لسر همو جهانی دکاره بکن دقت بکن و سه روژه ایریش لهمبر ایرانی چه دبن فیتا نفته یعنی یا پترولی بها دبه بها بویه ev بگمان باندوره لسر همو کسان دیگه لسر هر کسی دیگه یعنی جور هفته که بری مروف بچه مارکته که چه بکره چه دکری هفته که بری هفته که شونده جور شونده هفته که شونده بچی بکری aynı fiyat yenine yani
fiyata petrolê dema biha bibe, fiyata hemû tişta biha dibe. Ji ber ku her tişt fiyata xwe bi transportê ve girê daye. Transport bi çi tê çêkirin, bêguman bi petrolê çê dibe. Ji ber vê yekê jî şerê li hember Îranê dimeşe, bandorê wê li ser cîhanê hemû bike. Guhertina ku di rêveberiya Îranê da çê bibe, li gorî senaryoyeke din jî, yani min got ya Amerîka û Îran, Amerîka û İsraîl naxwazin rêveberiya Îranê tamamen biguherin, ji ber ku serobiniyeke çê dibe, ew serobinî bandorê li ser hemû cîhanê çê dike. Ew dixwazin bi taybetî di nêzîkatiya stratejîk, siyasî ya rêveberiya Îranê da guhertin çê bibe. Yani bi kurtasî İran, rêveberiya nû ya Îranê ji projeya xwe ya nükleerê şûn nega bavêje. Bêje ez nükleer çê nakim. Ez uranyum xurt nakim. Dewlement nakim. Yani ew daxwazên ku Amerîka ji Îranê dixwaze, yan jî İsraîl ji Îranê dixwaze. Rêveberiya nû ya Îranê mümkün e vê qebûl bike. û ez bawerim neçarin jî vê qebûl bikin. Eğer qebûl nekin, yani mixabin serobiniyeke di Îranê da nema ku çê nebe. Wê serobiniyeke çê bibe, wê zerarê bide hemû Îraniyan. Ne tenê rêvebiran, hemû gelê Îranê. Niha rewşê taze ye. Sê roja êriş çêbûne, li Îranê serhildaneke gel tune. û ya din Xameneî hate kuştin, yani bi awayeke hissî be jî, duygusal be jî, li Îranê zû kes nikare rabe ser xwe li dij rejimê deng derbixe. Yani di aliyekî da, di pratikê da ev ne mümkün e, ji ber ku welateke di nava şer da ye, kî rabe li hember rejimê dengê xwe derbixe, ve sedî sed bêkuştin. Yani rejim bê bifikire wê wan bikuje. Ji ber vê yekê însan newerin derbikevin kolana. Ya din serokê dînî hemanê bêzanîn ji heştê û neha vir ve li ser wezîfeye. Heştê û neha heya niha dike çend sal, 37 sal. 37 sal e hemanê li ser wezîfeye weke serokê dînî û her wiha serokê siyasî yê rêveberiya Îranê ye. Di nava gelê Îranê de yani kêm zêde jî tê hez kirin. Ji ber vê yekê jî ez bawer dikim li Îranê heya 40 roja jî wê kes rehet cesaret neke dakeve kolana. Zehmet de. Ji ber vê yekê însan divê hêvîneke ku gelên Îranê wê dakeve kolanan li dij rejimê. Tam tersê wî gel derdikeve kolanan li dij êrişên Amerîka û êrişên İsraîl dengê xwe derdixin. Lêbelê nebe dengeke pir xurt. Yani dengeke weqasa xurt ji aliyê gelên Îranê ve dernakeve niha. Li hember êrişên Amerîka û İsraîl. Eger ev êriş zêde dewam bikin û di nêzîkatiya rêveberiya nû ya Îranê de jî guhertineke çê nebe, ez bawerim wê gelê Îranê zêdetir derkeve kolana. Dervey derkeve kolana wê gel ji Îranê birevin. Ji vir çend roj berê jî Arwar TV de min gotibû, eger ev şer wiha dewam bike, bi hezaran, bi 10,000, belkî bi 100,000 kes ji Îranê birevin. Deriyê ku zêdetir İranî xwe lê bigirin birevin, ez bawer dikim deriyê aliyê Bakurê Kurdistanê ye, aliyê Tirkiye ye. Ber bi Tirkiye, ser Tirkiye ve derbasê Avrupayê bibin. İraniyê ku ber bi Efganistanê birevin, ez bawer nakim zêde hebin. Yê sînorê nêzîkê Efganistanê, yê nêzîkê Pakistanê mümkün e, lêbelê zêde wê ber bi wan derava neçin. Yên ku ber bi Türkmenistanê
بر به آلیه روسیای و بچنجی از باورناک یعنی زیده و کسین کجی ایران برون پنابر و خواهد دریه آلیه ترکیه بگیرن بر کو ترکیه و درباسی Avrupa'yı bibin. Yani eğer şervaha devam bike divê em li bendê bin ku bi hezaran bi 10,000 kes ji Îranê wê birevin. Ev ji bo Yekîtiya Avrupayê jî xaleke girîng e. Niha qasê ku ez dizanim mesela îro duşeme li Brükselê rayedarên Avrupî li hev civiyan e. Rayedarên Avrupî li Brükselê dibin serokatiya komisyona Yekîtiya Avrupayê de li hev civku tedbirê xwe bigirin eger şer li hember İranê zêde bidome ew kesên ku ji Îranê birevin nikaribin werin Avrupayê. An jî dema werin Avrupayê wê çi bikin? Hûn dizanin ji vir demek berê dema bi hezaran kes, bi 10,000 kes ji Sûriyê revîn hatin Tirkiye ew kesê ku hatin Tirkiye sedî heştê wan derbasê Avrupayê bûn. û Avrupî neçar bûn ku bi dewleta Tirk re bi Erdogan re ew zêde derbasê Avrupayê nebin. Lêberê dîsa jî derbas bûn. Anha li welatên Avrupayê mirov binê re çi Ereb bin, çi jî Kurd bin, çi jî ji cor ve cor civakê din bi ji Sûriyê bi hezaran, bi dehan, bi serkî bi milyonan kes niha li welatên Yekîtiya Avrupayê dijîn. Yekîtiya Avrupayê niha hewl dide ku bi rêveberiya HTŞ peyman çêbike da ku wan cardi şûn da bişîne Sûriyê. Lêberê çawa bişîne. Yani pir malbat hene zarokê wan vê derê bûne mezin bûne. Heta pir malbat hene zarokê xwe ve bûne hem welatiyên cor ve cor welatên Yekîtiya Avrupayê dî nikarin wan bişînin. Yani welatên Yekîtiya Avrupayê çawa hem welatiyê xwe şûn de bişînin Sûriyê. Yani Yekîtiya Avrupayê niha ketiye nava hewildanan da ku bi hezaran bi 10,000 kes ji Îranê dema birevin werin Tirkiye ji Tirkiye nikaribin derbasê Avrupayê bibin. Ev jî weke pirsgirêkekî ye. Lêberê derveyî wî em vegerin ser rewşa hindirîn ya Îranê. Niha rêveberiya Îranê de nego guhertin çêbûye. Ev guhertin wê her ku biçe kurtir bibe. Eger stratejik û îdeolojik ya Îranê de guhertin çê bibe. Weke demên borî İran, İsraîl ji xwe re weke rêza yekem de düşmin nebîne û rêveberiya Îranê dev ji projeyên xwe yê nükleer berde û daxwazên Amerîka û İsraîl qebûl bike wê demê di nava Îranê de jî divê guhertineke cuda çê bibe. Yani guhertineke ji boî cor bercor civakan jî çê bibe. Mesela İranê da sê civakên girîn mezin hene. Yek Fars bixwe yani İranî bixwe. Du Azerî hene di rêza duyem da, di rêza sêyem da Kurd hene. Yani hin kes dibêjin Kurdca Azeriya zêdetirin nizanim lêbelê hejmara Azeriya jî nekême li İranê. Yani eger guhertineke siyasî di rêveberiya İranê da çê bibe îhtimaleke pir mezin İran bibe xwedî sîstemeke federal li ser sê niga. Yani anha İran xwedî sîstemeke kêm zêde federal e ji ber ku li Îranê eyalet hene, eyalet bi xwe xwe rêve dibin. Lêberê ew eyalet bi rêveberiya merkezî ya Tehranê ve girêdayî xwe bi rêve dibin. Yani merû nikarin bêjin sedî sed sîstemeke federal li Îranê heye. Ama ji vir şûn de eger guhertineke di rêveberiya Îranê da çê bibe bi bandora Amerîka û İsraîl wê demê divê sîstemeke federal li ser sê niga çê bibe. Eger sîstemeke federal li ser sê niga yani Fars,
Azeri û Kurd ser wan sê niga sistemeke federal çê nebe li İranê em nikarin wisa zû rewşeke aram bibînin ve tevlihevî kurtir bibin. Mesela Kurd ve nesekinin. Yani rêvebiriyeke siyasî eğer guhertineke siyasî di rêvebiriya İranê da çê bibe, Kurd mafê xwe dixwazin. Yani beriya her tiştî divê mafê Kurdan li İranê bênas kirin. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim êdî ne mümkün e ku rewşa Kurdên Rojhilat weke ji vir mehek berê jî bimîne li İranê. Yani çawa ku rewşa İranê, rewşa rêvebiriya İranê êdî ne mümkün e weke mehek berê ve rewşa Kurdên Rojhilat jî ne mümkün e êdî weke meheke berê bimîne. Kurd jî mafê xwe dixwazin. Hûn dizanin li İranê mafê Kurda nayê nas kirin. Çendî jî eyaleteke bi navê Kurdistan hebe, navî wateyê rêvebiriya İranê Kurda nas kiriye, mafê Kurda nas kiriye. Beriya her tiştî zimanê Kurdî li İranê zimaneke perwerdeyî nîne. Divê zimanê Kurdî li İranê weke zimaneke fermî yê dewletê weke zimaneke perwerdeyî bênas kirin. û her wiha herêmên Kurdan yani cür be cür herêmên Kurda hene li İranê eyalet hene ew eyalet di nava xwe de meşlîsekî çêbikin ew meşlîs herêmên Kurda bi rê ve bibin. Yani daxwaza Kurdên Rojhilat ez bawer dikim wê ji vana kêmtir nebe. Daxwaza Kurdên Rojhilat wê ji sîstemeke federal li ser esasê sê nigan kêmtir wê nebe. Ne wilo wê demê Kurdên Rojhilat wê bêjin me çi bi dest xistiye li İranê. Eger tevlihevî İranê zêdetir dewam dike bêguman îhtimaleke pir mezin wê hêzên Kurdên Rojhilat li hember desthilatdariya Tehranê bikevin nava şerjî. Qasî ku em agahiyan digirin hêzên Kurdan li Rojhilatê Kurdistan di nava xwe de yekîtiyeke çêkirine û amadekariya xwe dikin ji bo ku bikevin nava şer lêbelê ne şereke bi armanca êrîşan şereke bi armanca parastina Kurdan. Ev jî pir mafeke pir rewa ye ku divê rewşa tevliheviya ku İranê da heyî hêzên Kurdan bikaribin Kurdan gel biparêzin. Pêwîst e jî ew biparêzin. Yani tevliheviyeke li İranê kurttir çê bibe hêzên Kurdan neçarin di nava xwe de hêzeke bûyî çê bikin, yekgirtî çê bikin û gelê xwe biparêzin û bikaribin ji rêvebiriya İranê jî mafê xwe bixwazin. Sistem eger bêguhertin yan jî di nava rejimê de guhertin çê bibe divê ew bandorê li ser naskirina mafê Kurdan jî bike. Evalên hêja min behsa Tirkiye kir. Tirkiye gelo wedî îtîfaka Amerîka İsraîl da cihbîre yan di îtîfaka Çîn Rusyayê da cihbîre. Yani ez nabêjim İran. Ji ber ku İran xwedî hêzeke wilo nine ku li dora xwe îtîfaqeke çê bike. İtîfaqeke li dic Amerîka İsraîl çê bibe li dora Çîn û Rusya wê çê bibe. Divir da ya herî girîng Tirkiye li kîjan aliyê wê cihbîre. Qasê ku nihat tê zanîn tê dîtin Tirkiye li îtîfaka İsraîl û Amerîkayê da ye. Niha rêvebiriya Erdogan heyan daha her dem li dic İsraîl axifî. Lêbelê di pişt perdê de jî bi İsraîl re tekiliyê xwe yê aborî her wekî din dewam kir. Eger di îtîfaka Amerîka û İsraîl de cih bîre êdî Erdogan nikare tekiliyê xwe bi İsraîl re veşêre. Erdogan ji viya jî tirse. Heya niha li dic İsraîl axifî ê ji vir şunda eger di îtîfaka Amerîka İsraîl de cih bîre wê çawa
لدج إسرائيل بآخفة لدج إسرائيل دما نآخفة وج گل را چه بیجه جی کسین که حیان نها دنگی خدانه AKP روی چه بیجه روش AKP نها ده زحمتیان دایه yani AKP و MHP تایبتی لهمبر شر لدج ایرانی بون وان ندخواست لهمبر ایرانی ایریشکه ولو چه ببن جبر کو باندورا و شر و لسر همو حرمه بکه و به تایبتی جی و لسر ترکیه بکه اگر ترکیه لگل چین و روسیه جه بگیره وکه اندام ناتوی و چوا بمینه yani NATO جی جبوی امریکا پر زیده جی گرینینه zaten Amerika jivir demek berici Donald Trump gotu bu NATO jimara edi per zedeci girinine em bixwe tiştê ku NATO dikare bike em tenê jî dikarin bikin lêbelê dîsa jî îtîfaqekî ye û di nav da Tirkiye jî heye eger Tirkiye xwe nêzîkê Rusya û Çînê bike di pir aliyan da wê winda bike ez bawer dikim cesareta rêvebiriya AKP و MHP tine ku xwe nêzîkê Rusya û Çînê jî bike ew neçarin xwe li gel îtîfaqa Amerika û İsraîl bigirin lêbelê bi taktîqeke wilo wê bisekinin yani xwe tam di nava îtîfaqê da bi cih jî nekin xwe derve îtîfaqê jî negirin yani weke xwedî pozisyoneke nötr bêteref wê bigirin ama Amerika ve nehiyle Türkiye wiha bêteref bimîne heman tiştî min ji vir rojek berê dîsa di weşanekî da derbarê Başûrê Kurdistanê da jî got yani eger Amerika mesela li hember İranê di erdêya bikeve nava êrişan Amerika dikare ji cor ve cor welatan jî alîkariyê bixwaze mesela ji Başûrê Kurdistanê alîkariyê bixwaze bêje hûn jî bikeve nava êrişan bimera yan jî ji me re rêve bikin rê nîşanî me bikin ji Başûrê Kurdistanê em derbasî Îranê bibin wê demê herêma Başûrê Kurdistanê gelo wê çi bike rewşa herêma Başûrê Kurdistanê jî bi serê xwe hewceyê analîzeke pir kûr e di Arwar TV da bi doktor Huner me vê mijarê hinekî axifî lêbelê hêr nake hê jî divê em bi ser bisekinin rewşa Başûrê Kurdistanê ji vir şûnda jî wê biguhere tê zanîn sînorê Başûrê Kurdistanê İranê yani Başûrê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê û her wiha axa İranê bixwe heman nîzîkê 505 kilometre ye ber vê yekê jî şerê ku niha li İranê dimeşe sedî sed bandorê li ser rewşa aborî û civakî ya Başûrê Kurdistanê çi dike û her wiha heman tişt ji bo Tirkiye jî mirov divê bêje yani guhertineke li İranê çê bibe sedî sed wê bandorê kî guhertin me got çê bûye ev guhertin her ku diçe nettir dibe kurtir dibe wê li hember wê li ser Tirkiye jî bandoreke girîng çê bike hevalên hêja yani piştî ev êrişê ku li hember İranê çêbûne va sê roja dewam dike sala par jî hûn zanin şereke 12 roja dewam kir lêberê ew cuda bû niha cuda ye esas şer niha dimeşe wê demê êriş bûn lêberê niha şer dimeşe ji ber ku serokê dînî yani kesê herî zîrveyê da li İranê zîrveya rêvebiriya dewletê de hate kuştin ji çillî zêdetir jî heya niha rayedarê payebilind hatine kuştin ji ber vê yekê ev şerê sê roja li hember İranê dewam dike êrişên li hember İranê dewam dikin ev bi serê xwe guhertineke daye çêkirin ev guhertin nema êdî bisekine ji ber vê yekê jî rewşa siyasî û rewşa demografîk ya herêma Rojhilatê Kurdistanê êdî nema weke demê borî bimîne rewşa Rojhilatê Kurdistanê rewşa Başûrê Kurdistanê rewşa Bakurê Kurdistanê jî pêvajoya ku ji meha cotmehê ya 2024
çarava devam dike heyan daha ew jî wê bikeve bin bandora vê şerê ku niha li Îranê dimeşe. Yani gelo pêvajoya ku hatiye destpêkirin ya ku tê xwastin PKK bêçek bikin wê devam bike an devam neke. Gelo PKK di vê rewşê da çeka dayne an da neyne. Ji vir 20 roj de cejna Nevrozê ye. Tê gotin ku di cejna Nevrozê de serokê PKK Abdullah Öcalan wê bangeke dîsa li PKK bike da ku PKK bê şert, bê merc, bê daxwaz çekê xwe deyîne. Gelo bangeke wilo ji Öcalan wê bê an ne. Eger bangeke wilo ji Abdullah Öcalan were gelo PKK wê bersivê bide an ne. Wê bersiveke çawa bide wê bangê. Eger bersiveke erênî bide rewş cuda ye. Eger bersiveke neyênî bide dîsa rewş wê cuda be. Yani her du aliyada jî zehmetî hene. PKK çeka dayne jî zehmete, çeka da neyne jî zehmete. Ji ber vê yekê jî şerê ku niha li hember Îranê dimeşe weke şereke mîladî ve bêdîtin ji vir şûn de êdî nema sîstema rejimên rojhilata navîn weke dema borî li ser niga bisekin. Ew rejim neçarin li gorî dema nû xwe biguherin. Hegemonya Amerika û İsraîl êdî li rojhilata navîn her ku diçe xwe xurttir dike, belavtir dibe. Ha, ji bo mirovahiyê ev tişteke baş e gelo, ez bixwe ji bo giştî mirovahiyê tişteke baş nabînim. Lêbelê di nav de bi taybetî ji bo Kurdan wê tişteke baş ve gelo, ji bo Kurdan ez tişteke xirab nabînim. Yani baş nebe jî xirab jî nîne. Ji ber ku tişteke em Kurd wenda bikin nîne. Yani tişteke ku em Kurd wenda bikin êdî li ser axa Kurdistanê mixabin nemaye. Dewletên dagirker hemû tiştê me ji destê me girtine. Yani li başûrê Kurdistanê hineke maf me bi dest xistiye, li Rojavayê Kurdistanê hêdî hineke maf tê bi dest xistin. Lêbelê bi awayeke giştî mafê me Kurdan li rojhilata navîn nayê naskirin. Ji ber vê yekê jî çi şer ser axa rojhilata navîn di navbera kîjan hêza da bimeşe ji bo me Kurda pir zêde jî tiştên neyênî, tiştên negatif dernaxe holê. Eger em Kurd baqil bin, bi aqil hereket bikin, şer li kîjan welatê rojhilata navîn bimeşe, em ê bikaribin jê sûd werbigirin. Eger şer li hember Saddam Hüseyin nemeşiya, rewşa başûrê Kurdistanê weke îro wê neba. Eger şer li hember rejima Baas ya Şamê nemeşiya, rewşa Rojava wê weke îro neba. Eger şer niha li hember Îranê dimeşe wê saleke pêşiya me de rewşa rojhilatê Kurdistanê ez hêvîdarim wê cuda be, yani baştir be. Eger şerreke li hember rejima Tirk bimeşe, beguman ji bo me Kurda, ji bo Bakurê Kurdistanê jî wê tiştê nû biafirîne. Lêbelê dewleta Tirk weke Îranê jî nîne. Yani me gotiya İran weke berdewamiya İmparatora Perse, Tirkiye jî weke berdewamiya İmparatora Osmaniya ye. Tirkiye ji Îranê zêdetir xwedî hevkaran e. Yani tenê şeş hev dewletên ku eslê xwe Tirkin hene. Di rojhilata navîn de û Asya navîn de. Ji ber vê yekê jî çawa êriş li hember Tirkiye tê kirin, wilo li hember çawa êriş li hember Îranê tê kirin, wilo li hember Tirkiye divê mirov hêvîneke. Hineke Kurd destê xwe li hev divin tînin dibêjin wê sibê dust ve heman êriş li hember Tirkiye jî wê çê bibe, ez ji wan re dibêjim hêdî bajon. Keko. Yani heman êriş li hember Tirkiye çê nabin. Lêbelê
rejima Türk, devleta Türk bixwaze nexwaze ve di nava xwe da guhertineke çêbike. Zaten pêvajo dema dawiya 2024 da devlet Bahçeli dest pê kir jî wilo bû. Yani got di cîhanê de û her wiha di herêmê de rewşa konjonktürel me neçar dike ku em bi Kurda ra lehev werin, lehev bikin. Lêbelê ew çi dikin li gorî berjewendiyê xwe dixwazin bikin. Yani lehev hatineke bi Kurda ra divê em dixwazin çê bikin lêbelê ew lehev hatin divê li gorî berjewendiyê wan be. Li gorî berjewendiyê dewleta Tirk be. Ji ber vê yekê jî pêvajo heya niha nemeşiya gelo ji vir şûnda wê bimeşe nemeşe jî di weşanên demên pêş de em ê analîz bikin. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet derbarê şer de îro jî van tişta ez bêjim yani îhtimaleke heye ku îşev dîsa di Arwar TV de hevalên me Doktor Murat Akbulut jî bernameyeke çê bike lêbelê hûn dizanin Murat Akbulut bi Tirkî de axife. Mümkün e tenê wê analîzeke çê bike bi Tirkî ser Arwar TV ku ji we hêvî dikim hûn temaşe bikin. Mümkün e mêvaneke wî jî hebe ew mêvanê xwe behevre bi zimanê Tirkî li ser rewşa şerê ku niha li Îranê dimeşe wê niqaş bikin. Hêvîdarim hûn ê temaşe bikin. Hêvîdarim hûn ji Arwar TV ra abone bûne. Abone nebin jî bibin abone da ku ev şîroveyên me, analîzên me zêdetir belav bibin. Hevalê hêja em di Arwar TV da her dem dibêjin bêteref analîza çê dikin. Yani kendî jî em Kurdin bêguman em analîza dema çê dikin weke Kurdeke analîza çê dikin. Zêdetir jî em di çavê Kurda da li pêvajoyê dinêrin. Lêbelê em hewl didin ku bêteref analîza çê bikin. Analîzên rast çê bikin. Hêvîdarim hûn jî me temaşe bikin da ku ev analîzên me, şîroveyên me, nirxandinên me zêdetir belav bibin. Çiqas zêde hûn ji Arwar TV ra bibin abone, çiqas zêde hûn şîroveyên me begem bikin weqas zêdetir li ser YouTube'ê Arwar TV dikare belavtir bibe. Heya weşaneke din biminin dixweşiyê de silav û reis.